اف بو سیروچ ایریشا چکدارên dewleta İslamî li ser Kobanê ranewestiye. Di roja 29 da diyar bû ku hêzên yekîniyên parastina gel ji gava parastinê çûn gava êrişkirinê û di encama wê gavê da dîkarîbûn gundê Til Şeîr li Rojavayê Kobanê rêzgar bikirana û hêjmarek ji çeteyên dewleta İslamî bikuştana. Di hindirê taxên Kobanê da hêzên yekîniyên parastina gel êrişî wargehên çekdarên dewleta İslamî kirin û ew şinda vegerandin li taxa mizgefta Hec Reşet û meydana Azadî û hêjmarek ji wan kuştin piştî ku wargehên wan bûn arman ji firokeyên hevgirtina navdewletî ra. Di heman mijarê da firokeyên hevgirtina navdewletî gundê Minaz, Elpelûr her wiha jî gundê Sûsan li Rojavayê Kobanê bi 11 kîlometr topbaran kirin. Ji aliyê xwe ve hêzên yekîneyên parastina gel ragihand ku di encama şerê 24 hejmaran da 13 çekdarên dewleta İslamî kuştin û hêjmarek ji wan birîndar kirin. Nelhevbûna Emerîkya li gel dewleta Tirkiye hate tunekirin li ser zimanê Wezîrê Karê Derve John Kerry ku wî nakokiyên Tirkiye li gel hêzên hevgirtina navdewletî mendal kir. Her wiha Kerry ragihand ku wê peywendiyên stratîjî di navbera Emerîkya û Rûsya de di şerê li dijî dewleta İslamî xort bibe. Ji aliyê xwe ve serokê Emerîkî Barack Obama di civîna wî de li gel berpirsyarên leşgerî dilên rehetiya xwe diyar kir û got rewş li Kobanê zor kambaxe û şerê li dijî dewleta İslamî wê demekî dirêj berdewam bike. Her tişt li ser zemîn dibe û di dema niha da her du encîmanên Kurdî bi miqatbûna serokê Herêma Kurdistanê Mesûd el-Barzanî li parêzgeha Duhokê civînan li dar dixin û hêviya welatiyên Kobaniyê ku li hevkirin encama va civînan be.